Diplomatên herê bilendiyên Yekîtiya Ewropa roja duşemê li Luksemburgê kombûn ji bo danûstandinan li ser Ukrayna û evlehiya xwarinê. Berpirsê siyaseta derve ya Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell bank li Rusyayê kir ku dorpêçên xwe yên li ser benderên Ukraynayê rake da ku alîkariyê bide bi milyonan ton genimê ku li benda hinardekirinê ne. Hêvîdarım kes nikaribe li hemberî zextên civaka nav netewî li ber xwe bide. Hêvîdarım û bawer dikim ku neteweyên yekbûyî di dawiyê da bigihîje rêkeftinekê. Mirov nikare bifikire ku bi milyonan ton genim li Ukraynayê asê bimîne dema ku mirovên cîhanê birçîne. Ev tawaneke şer e. Ji ber vê yekê ez nikarim bêjim ku çareserkirina wê pir wext dikişîne. Wekî din ew ê bi rastî tiştek ku Rusyayê jê re berpirsiyar be. Hûn nikarin birçîbûna gel ji bo şer bikar bînin. Josep Borrell got ku xetara birçîbûna mezin li cîhanê û bi taybetî li Afrikayê heye ji ber ku encama zêdebûna bihayê xwarinê digel qeyrena pêdakirina enerjiyê. Di aliyê din ve karbidesta Fransayê jî got Fransa piştgiriya hevildanên neteweyên yekbûyî li ser krîza Rusya-Ukraynayê dike. Heke em ti çareserkirina krîza xwarinê da ciddî bin, divêt em ti parastina bendera da jî ciddî bin. Hinek amûr ji Ukraynayê re hatine şandin û em vê yekê ne ji hêla amûran ve li ji hêla têkbirina Rusyayê ve dibînin. Li pirasî ya ku pêwîst ev e. Mixabin rêyek din tune. Ji bo vekirina Odessa û benderên din yên li başûrê Ukraynayê rêyek din tune. û welatên Ewropî Yekîtiya Ewropî jî hene. Li gel wan alavên pêwîst hene û heke ew vê yekê bidin, ez difikirim ku em dikarin krîzê pir zûtir çareser bikin. Wezîrê karên derveyê Litvanya Gabrielus Landsbergis di axaftina xwe de nema ku ev giheşt meclîsê got ku peydakirina alavên leşkerî ji Ukraynayê re rêyek tenê bû ji bo vekirina Odessa û benderên din yên li başûrê Ukraynayê. Di serî de netewên yekbûyî û gelek welatên din hewil didin ku Rusya û Ukraynayê bigihînin peymanekî ku niha Tirkiye di vê yekê de rolekî taybet dileyîze. Lê em jî amade ne ku alîkariyê bikin. Wekî ku serok jî got em di vê baweriyê de ne ku gava dem were. Biryarekî civata evlekariyê ya netewên yekbûyî wê bi feyde be. Ku li gel peymana ku dibe ku hatibe kirin. Ev mijareke ku divê dem û dest were çareserkirin. Ji ber ku astengkirina genim û dexlên Ukrayna pir xeter e.